jiyanê de bi çi rengî de gerekê em miletê xwe bibin. Dê çi ragihandin girêdayî we? Bangawazî li ser navê Rêveberiya Xweser. Banga me ji hemû gelê me heye. Gelê me yî ê Şehbayê, Til Rifetê, Helebê rastî êrîşên hovane ê çeteyên dewleta Tirk tê. Ji bo vê yekê hêviya me di gelê me de ew e ku bi rihekî seferberiyê, bi rihekî alîkariyê du kona em vedigirin li yek li milê şerqî yek li xerbî, yek li ba çand û huner e yek li ba dewara şerq e. Ku hemû miletê me yî hêja birûmet, çanda wa yî cihwariyê, çanda wa yî hevdû qebûlkirinê, deriyê xwe, kolanê xwe ji miletê xwe yî Şehba re vekin. Ji ber ku miletê me yî Şehba bi çekê cilê xwe koçber bûne û berê xwe dane aliyê me. Ji bo vê yekê hêviyê wan di Rêveberiya Xweser de heye. Tevî ku Rêveberiya Xweser êrîşî dewleta Tirk li ser wana hîn didome. Tevî ku binyesaziya wêna tev hatiye hedefgirtin ji aliyê çeteyên dewleta Tirk û Tirkan ve, ji bo vê yekê jî li gorî îmkan û derfetê xwe hêviya me ew e ku milet bi me re bibe alîkar da ku em va miletê xwe yî berxwedêr, va miletê xwe yî ku ji ber va êrîşên hovane koçber bûne û hêviyê xwe di me de dîtine, em jî hêviyê xwe di gelê xwe de dibînin da ku karibin bi miletê Şehbayê re alîkar bin û berê xwe bidin van konan û tê de em bersivekê bidin dijminê xwe û em alîkariya xwe bi gelê xwe yî Şehbarê re bikin. Silav û rê ji we teva re.